Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana em ê behsa sonda bikin. Ka çend çeşît sond hene? Sond bi çi tê xwarin? Kefaretê sonda çi ye? Em ê behsa wa bikin. La yen'aqidul yemînu îlla bîllahî teala ew bi îsmin min esmaîhî ew sîfetin min sîfatî zatîhî. Sond nayê girêdan yanî sond li miho nakevê îlla bi navê Allah sond tê xwarin yan bi navekî Xuda ku xasê bi Xuda ve ya di mexlûqate de nayê îstîmalkirin weka niha ku bêjê Xalîqul xelq yan Rebbê alemê yan bêjê bi Xudayê şev û roja. Yan jî bi sîfetekî sîfetê Xuda yê zatî, sîfetê Xuda yê zatî weke ilm, weke qudret, weke izzet, weke ezemet, weke wehdaniyet, weke kelam û xeyrê we. Gelê misilmana lefzkê sondê evana ne. Wellahî yan jî bêje bîllahî yan bêje tellahî yan jî bêje bi Xuda yan jî bêje bi kelamê qedîm. Evana lefzê sondê ne. Sonda bi mexlûqata mekruh a. Mesela weke sonda bi weliya, weke sonda bi pêxembera, weke sonda bi melayketa, weke sonda bi Kabê, wextê em ho bi va sond bixwê, ev mekruh a, ne baş a, sond sadeca yan bi navê Xuda yan bi sîfetê Xuda têne tê kirin. Başqe bi tiştekî dî sond nayê kirin. Eslê sondê gerek miho sond nexwê mekruh a. Carna sond ji gunhê kebair a. Gunhê mezin a sondxwarin. Mesela wextê ku bi bizanebûn ji bona windabûna heqikî miho sond bixwê ew jê re tê gotin yemînul xemûs gunhê kebair a, gunhê mezin a, xwediyê xwe ev sond di agir de noq dike. Carna jî sondxwarin ne mekruh e. Mesela wextê ku di dawekê de li cem hakim sond bixwê ji bona ku heqek îsbat bibê, heq newê windakirin, ew ne mekruh e hingî. Yan jî gotinekê dibêjê ji bona ku gotina wî teqwiye bibê, eger ku ne derew bê sond bixwê ne mekruh e. Gelê misilmana sond sê qismê wê hene. Yek jê yemînul lexw e. Yek jê yemînul munaqîde ye. Yek jê yemînul xemûs e. Yemînul lexw kûjan sond e? Yemînul lexw ew a ku meqseda wî pê ne sond e. Belkî di halê ecelebûnê de yan di halê qehrê de zimanê wî dişemitê dibê na wela yan dibê erê wela. Ji vê re tê gotin yemîn û lexw. Ji vê sondê re kefaret tune ye. Yemînul munaqîda ew e ku dibê wellahî ez filan tiştî nakim yan ez ê filan tiştî bikim wextê ku muxalif hereket kir hingî sond lê dikevê. Yemînul xemûs ew e ku bi zanebûn bîlerek bi derew sond dixwe. Jê re tê gotin yemînul xemûs. Ev ev sond gunehekî gelekî mezin e. Li gorî mezhebê Îmamê Şafiî, yemînul-lexw yanî sonda ku bê qesdî xwarî kefaret jê re tune ye, yalnız ji yemînul-munaqîde re û ji yemînul-xemûs re kefaret heye. Li gorî mezhebê Îmamê Henîfî, sadece ji yemînul-munaqîd re kefaret heye. Kefaretê yemînul-xemûs û yemînul-lexw herduka tune ye. Yemînul Xemûs ji bona ku gunehê mezin a, gerek ev însan tewbe bike, poşman bibe. Bi wê sonda wî eger heqek winda bûbê, gerek herê ji xweyiyê wî heqî helaliyê bixwazê ji bona ku wî efû bikê. Gelê misilmana însanekî got wiha sond xwar. Mesele got, Wemen helefa bi sedeqetî malihî. Yekî got, eger ez filan tiştî bikim, li min ku got ez ji bo Xwedê malê xwe sedeqe bidim. Ew kes serbest e di navbeyna sedeqedana malê xwe de yan jî kefaretê sondê bidê. Yanî wê yekî ji her duka bikê. Çunku ev gotina wî dibê eger ku ez filan tiştî bikim yan nezrul lecaca yanî nezra qehrê û xezebê ya yan jî sonda lecaca sonda qehr û xezebê ya. Yan yê yekî yan yê kefaretê sondê dê yan jî yê malê xwe sedeqa olarak bidê. Qaîdekî dî. Wemen helefe en la yef'ele şey'en feemera geyrehu bifi'lihi lem yehnes. Kesê ku sond xwar, got ez filan tiştî nakim. Ji yekî dî re got tu here wî tiştî bika. Wî însanî jî çû ew tişt kir, sond li vî însanî nakevê. Illa sond lê dikevê ku morada wî wiha bê, Ne ez dikim ne xeyrê min wî tiştî yekê. Wekî ku niha bêjê ez filan malê xwe nafiroşim. Bi mana ku gerek ne wê firotin, wê demê kî bifiroşê sond lê dikevê. Wemen helefe ala fi'lî emreynî, Kesê ku sond bixwê Li ser kirina du tişta. Mesela ku go bêjê wellahî ez van her du cila li xwe nakim û yek ji wan kir sond lê nakevê illa dema ku bêjê ez ne viya ne viya dikim. Yanî ez ne vî cilî ne vî cilî li xwe dikim go yekî li xwe bikê sond lê dikevê. Ema go bê ez va her du cila li xwe nakim yekî tenê li xwe bikê sond lê nakevê. Gelê misilmana kefaretê sondê çi ya? Ve kefaretul yemînî, kefaretê sondê huwa ev a, muxeyyerun fîha keyfa xwe ya, beyne selastî eşya di ara sê tişta de î serbest a. Îtqu reqebetin mu'mînetin yan yê kolekî misilman bê eybdar yê azad kê kefaretê sondê. Yan jî ew ît'amu eşeretî mesakîna, kullu miskînin mudden, yan yê xwarinê dê deh feqîra, her feqîrekî kulmek qût ji qûtê bajarê wî yê ku dixwe yê kulmekê bidiyê de, yan jî yê deh feqîra bi cil bikê yê cila dê deh feqîra, fe în lem yecid eger nikarîbû xwarinê jî bidê û nikarîbû cila jî bidê, nikarîbû kola jî azad bikê, fe siyamu thelâtheti eyamin yê sê roja rojî girê, ema ne lazim e ku her sê rojî rojîgirtin li pey hevdû bin.